Silav, ez danî me. Li Sanî Tona Kalîforniyayê li navenda herêmî wekî koordînatorê xizmetê kar dikim. Îro ez dixwazim bu re xala di hemîniya rêbaza HCBS'yê nîqaş bikim. Mafê xwegîhandinê. Ev şert dê wê watê ku dora mala xwe divê herkes bi hêsanî xwe bigîne her tişta ku dixwaze. Em vegerin Sanî Oksê û em bibînin ka bernameyeka pêşbirkê taşteyek û tîmekê înşaatê ku 24 saatan dixebite çawa ji Lorenzo re bûne alîkar. باشه اتوبوس حتی نیم ساعته رادبه باور ناکەم کومەلە پێشی جەپەیدەگریە بەسکرێکە بەخێر چرخەیە ببەخشینە هی دکس دی بخەلاتی چی بکرا؟ منێ فیگورا لێدانەیە سامورای لانترمان بکڕیە بەهایەوەی 400 دۆلارەیە ڕۆژ باش کەسێکی قەحوە چێکریە گەلۆ؟ هایدی هەواڵنەوە ئەم لەسەر تاشتێ پلانە لیستکێ بکەن هی li benda min be ez yekser têm Tamam haydi em bikin هادی لۆرەنزۆ ئۆتۆبوس دکارە بسەکنە نەها Nyam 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 لۆرێنزۆ بەهێدی بخواتێ بفەتسی؟ Wextû ne divê herim من دیت ku di amadekirina taştê de tu hinekî zehmetiyê dikişînî? Ne meseleyek mezin e bi rastî jî li wê nafikirim Baş e? Tu li vê meseleyê bifikiriyane tê çi pêşniyar bikirane? Baş e madem te pirsî Tu qet li vê nafikirene wisa? yanî car caran tê bîra min Ez fikirîm. Ev dikare bi min re bimîne? Belê helbet هادی زارۆکنۆ ئۆتۆبوس هات Slav denî ez nova. ez باwer nakim ku ev versiyona malê danime Pirsgirêka, berxab, çerxەیە ئەم jî dikarin bilîzin هایدی ئەم پاکژیە بکەن خواردنê çêkin û hem bixwin hem bilîzin Ez ê bigêm we zarokno divê ez biçim xwarin bixwim we lîstika xwe xelas kir? çi nexêr hîn me dest pê nekiriye هەیە بە شاسیان پێدەڤیان vêvan pircanîne çerxa êgir Hey, keşan çawa bû? Pet playback bi rastî jî ew qasî qeşeng e? belê lê ew nebasken Robînse Lorenzo, tu di derbarê tamiratê de çi difikirî? Te got amîrat ji bo ez bilîzim min ew qasî ecele kir ku ez pê nehsiyam Wê çaxeyê min bişopîne. Piştî tu çûyî ez li navenda herêmê geriyam. Denî ez bi kontrî oks vegirê da. Midbex axwe nû çêkirine û malzemeyên zêde jî dane. û ez jî li blenderê geriyam îro ew jî hatin. Te ji bo min çê kir? Ez spas dikim nova Spas xweş. Gelo ji bo lîstikê em jî beşdarî yên din bibin? Tu here ez ê yekser werim Hey delala min belê keşan pir baş bû lêya herî baştir çi bû tu dizanî Nova îro metbexa xwe nûjin kir hinek dezgeh daxistin malbarkirina mina vê derê biryara mina herî baş bû Li gor kaydeyên Sanî Oksê jî be nova fêm kir ku ji bo Lorenzo nebikêr hatiye. Ji ber vê berpirsyarî wergirt hinek pêşniyarî kirin. Xwegîhandin, tu carî nebxwestekê ye. Niha ev mesele di rojekê de çareser bû. Ji ber ku ev karton fîlmek e. Lê di cîhana rastexîn de tamîrkar berpirsyarên ku di mala we li gorî we saz bikin. Dema meseleyek çêbû navenda herêmî di navbera we û xizmetkaran de dikare bibe navbênkar. Ev yek dê alîkariya we bike, wekî encam. Ev der mala we ye û divê li gor dilê we be. Ji bîr nekin, tîma we ya plankirinê di her karî de hewl dide ji bo kesan bixebite û kesê di navendê de tu yî.